Dem baş xweşkebrayê hêjan xeleka me îro şaxa çiyayê kurmênc e. Çiyayê kurmênc duwazdeh kît e. Wek em dizanin me got şaxên helbesta Kurdî ya terazo 10 şax in. Ji wan ya duwazdeh kît bi navê çiyayê kurmênc e. Em ê nimûneyekê bixwînin û wê nimûneyê perçe bikin. Şaxa çiyayê kurmênc duwazdeh kît e. Pîroza qad dagirkeran dabeş kirin, wan em dizîn bêavruyan dilreş kirin. Perçebûna vê malikê wisa yê. Perçê pêşîn, pî dirêj e, ro dirêj e, z kurt e, qad dirêj e, wek em dibînin me rengareng kirine. Da dirêj e, gir dirêj e, ke kurt e, ran dirêj e, da dirêj e, beş dirêj e, kê kurt e, rin kurt e. Wan dirêj e, em dirêj e, dê kurt e, zîn dirêj e, bê dirêj e, av dirêj e, r kurt e, yan dirêj e, dil dirêj e, reş dirêj e, kê kurt e, rin dirêj e. Du dirêj kurtek, du dirêj sê dirêj kurtek, sê dirêj kurtek, dirêjek. Dema em perçe bikin, em ê bikin çarînî, çarîniyek, du dirêj kurtek dirêjek, çarîniya duwa, du dirêj kurtek dirêjek, çarîniya sêya, du dirêj kurtek dirêjek. Hûn di xêr û xweşiyê de bimînin da xeleka bê.